Ji ekranên Ço TV êvar baş, êvara xweş tema şevanên hêja. Ez Gülistan Korban bi bernameya çima em dîsa bi hev re ne li pêşberî we ne. Rojeva me tije îro ji ber ku îro sêzdê tirme heye û rojeveke germ bi me raye em ê bi ji we re ragînin. Her wiha bi mêvanê xwe re jî vê rojeva germ şîrove bikin. Îro me got sêzdê tirme heye roja qetilkirina Doktor Abdurrahman Qasimoyê di heman demê de 37 sal berî rojeke wekî îro ji aliyê rejîma Îranê ve li Viyanayê hate qetilkirin bi tevî hevalên xwe em bi rêzdarî jî her wiha wî jî bibîrtînin. Her wiha ne tenê ew di heman demê de salvegera qetliyama geliyê Zîlan jî ye di heman demê de di sala 1930 de li hember sivîlên Kurd baweke sistematik ji aliyê rejimê wê demê ve qetliyam pêk hatin tê gotin nêzîkî 50,000 Kurd wê demê hatine qetilkirin û rastê trajediyek mezin hatibû Kurd wî demê her wiha em wan jî bibirtînin û bejnexol berwan tewînin di heman demê de ji ber ku dîroka komkujiya Kurdan dîroka Kurdan bi komkujiyê tije bûye hewl dide Kurd niha ji vê komkujiyê rizgar bike ji van qetliyaman xwe azad bike û bigêje mafê xwe bawekî demokratîk bigêje mafê xwe hewl dide ji bo vê yekê. Ev hewldana wan berdewam dike em ê bigêjin pêvajoya çareseriyê vê carê ji ber ku em ketin nava hefteyeke qritîk li bendê ev pêşnûmeya ku tê wekî çarşove qanûn tê binavkirin bê parlamentoyê li bendê nav vê hefteyê de bê parlamentoyê digotin piştê civîna NATOyê bê. Civîna NATOyê xelas bû. Niha li bendê hefteya bê ango nav vê hefteyê de ev pêşnûme bê parlamentoyê û pêşkêşî parlamentoyê bê kirin. Kurd dixwazin dirama vê pêşnûmeyê de bê ku cudakariyê bike nava gerîlayên hemû kes ji vê di nava pêşnûmeyê de cih bigire û bawek azad vegere welatê xwe. Lê aliyê hikûmetê çi dibêje? Di nava pêşnûmeyê de çi cih digire? Ki çi dibe em ê wan bi mêvanê xwe re şîrove bikin û bînin ser ekranê we. Her wiha heyeta İmraliyê roja çarşemê ve bi serokê parlamentoyê Numan Kurtulmuş û serokê Koma AKP evkan alare bicive tê gotin rojeva sereke ev pêşnûmeyê ev bê nirxandin pişt re wê tê gotin ev biçin greva İmraliyê û bi Öcalan re jî hevdîtinê bikin. Dem Partî tê gotin niha hevalên meşiyar kir dibêjin civîn îro pêkatiye Dem Partî bi heyeta bibon heyeta İmraliyê bi Kurtulmuş re civiyayê niha ji civînê çi encam derbikeve em ê wî jî bînin ser ekranê we. Dem Partî jî dixwaze çarşove zagoniyê de ku hatiye amadekirin Öcalan pêşniyarê wî jî tê de cih bigire ji bo vê yekê zextê li hikûmetê dike. Ka em binerin pêşnûmeyê de wê çi cih bigire dema hat parlamentoyê çi navda hebe kî çi dibêje em ê hemû jî bînin ser ekranê bi te mêvanê xwe em ê vê şîrove bikin kî bi min re ye îro. Birêz Mehmet Emîn Aktar zor zor spas ji bo hatina û bixêr hatin. Nivîskar Rifat Ronî bi min re îro û bixêr hatin spas ji bo hatina we. Her wiha ji Enqerê jî Tacîre Bektaş şîrovekarê siyasî bi me re be û bixêr hatin. Merhaba Tacîre Xan. Merhaba Serçavan. Spas ji bo hatina we. Lê berê em derbasê mijarê xwe bibin dixwazim piçeke behsa yanzdê tirmehê bikim ji ber ku yanzdê tirmehê saleke li dûxu hîşt di yanzdê tirmehê de 2025 de pekekî li Silêmaniyê çekê xwe şewitand û da wî li çekdariyê şerê çekdariyê anî wekî sembolîk çekê xwe şewitand nêzîkî saleke derbas bû li ser çek şewitandina pekê di nava salekê de çi bû? Çi hat gotin li bendê bû ku qanûn derbike ev qanûn çima derneket niha çi bû û ji vê rojê heta îro çi qewimî me dosyayekî amade kirî derbarê vê yekê de ku di nava salekê de çi qewimî û niha çi tê hêvê kirin di vê dosya me de van hemû agahiyan tê cih digire em bi hev re vê temaşe bikin pişta derbasî mijarê xwe bibin. Em hemû hêzên xwe yên li nav sînorên Tirkiyeyê li cihên ku rîska pevçûn dîrok yekê cotmeha 2024 cih lejneya giştiya meclisa mezinan TV'yî ya Tirkiye. Serokê MHP Devlet Bahçeli di rûniştina vêkirina meclisê de destê parlamenterên Kurd girt û ev gava dîrokî ji bo çarserkirina pirsa Kurdî deriyekê diyalogê yê di navbera İmralî û devletê de jî da destpêkirin. Gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Dem Parti grup toplantısında konuşsun. Piştî vê gava Bahçeli pêngava herî kritik di 27 Sibata 2025 de hat. Bi Öcalan re hevdîtin pêk hatin. Abdullah Öcalan di banga aştî û civaka demokratîk de destnîşan kir ku li ser bingeha qebûlkirina hebûna Kurd êdî dema çareseriya demokratîk hatiye
û banga herî mezin kir. Diviya PKK bê fesixkirin û dawî li têkoşîna çekdarî beyanîn. Divê hemû kom çekê xwedînin û PKK xwe fesih bikin. Bersiva vê bangê pir zû hat. Di yekê Adara 2025 de PKK agîrbes ragihand. Lê dûvê jî di navbera 5 û 7 Gulanê de kongreya xwe ya danzdemîna awarte li dar xist. Di vê kongreyê de biryareke dîrokî hat girtin. Bi fermî hat ragihandin ku PKK tê fesixkirin û têkoşîna çekdariya li dijî Tirkiyê wekî qonaxeke nû bi davî dibe. Di her kêriyê de ku pêvajo ber bi xitimandinê ve çû, Abdullah Öcalan ket devrê û li du hev gavên dîrokî avêtin. Dîrok yan zê tîrmeha 2025 bû. Komek gerîla bi pêşengiya Besêhozat li Silêmaniyê ji bo nîşandana vê niyeta baş a dîrokî bi merasîmekê çekên xwe şewitandin. Demokratik yaşamı geliştirmeye çağırıyoruz. Zulüm ve sömürüsü Ev çalakiya ku par li cîhanê deng veda wekî sonda Silêmaniyê derbasî ropelên dîrokî bû. Piştî vê gava çekdanînê eniya siyasetê lez da karên xwe. Li meclisê komisyona lîkolînê ya lehevhatina civakî hat avakirin. Ev komisyon aynı sê mehan xebitî û bi sedan akademisyen, hukuknaz û nûnerên civaka sivîl guhdar kirin. Di encama vê xebatê de rapora çarçoveya yasayî ya aştiyê derket holê ku tê de rêbazên qanûnî yên çareseriyê hatibûn xêzkirin. Piştî vê gava çekdanînê eniya siyasetê lez da karên xwe. Li meclisê komisyona lîkolînê ya lehevhatina civakî hat avakirin. Ev komisyon aynı sê mehan xebitî û di encamê de rapora çarçoveya yasayî ya aştiyê amade kir. Barışı kalıcılaştıracak yasal düzenlemelerin önerilmesi, hazırlanması da bu komisyonun sorumlulukları arasında. Tevî ku di ser merasîma çekşewitandinê re salek derbas bûye jî, ev qanûna ku ji bo çekdanîn û vegerê dihat hêvîkirin, hîn jî nehatiye rojeva parlamentoya Tirkiyê. Di kulîsên Enqereyê de nîqaşa herî germ li ser pêşnûmeya qanûna çerçeveyî ye ku tê gotin dê ji heft maddeyan pêk bê. Her wiha çarçove qanûna ku li bendê bê parlamentoyê nîqaşên germ jî bixweranî. Aliyê Tevgera Kurdî dixwaze di pêşnûmeyê de ji bo Abdullah Öcalan mafê hêviyê hebe û zagona vegerê ji bo hemû endamên tevgerê derbasdar be. Her wiha tê gotin ku ji bo vê pêşnûmeyê nêrînên Öcalan hatiye girtin lê cih nedane pêşniyarên wî. Ji ber vê yekê niha pêşnûme bûye cihê nîqaşan. Tê merakkirin gelo di ev nîqaş û lêgerîn kilîda qonaxeke nû ya ji bo rûniştina aştiya civakî veke anna. Îro herkes li bendê gelo ısrara aştiyê ya Aliyê Kurd dê dibin banê meclisê de bersiveke çawa bibîne. Li bendê di nava van hefteyan de ev mijar zelal bibe. Biz birlikte yaşamın azami zeminini güçlendirmek için buradayız. Komisyon farklı fikir, beklenti ve kanaatlerin çatıştırılmadığı, aksine birlikte yaşama iradesinin inşa edildiği güçlü bir zemin olacaktır. Silahın tamamen bırakılmasıyla... Belê wekî dosya me de meyanî ziman yani dosya me de derket olê ku di nava salekê de çi bû? Çi qewmî? Kî çi go û çima hetana gav nehatiye avêtin me hewl da wêbînin ser ekranê we. Dema em vedigerin pişt beriya salekê paş xwe dinerin û hatine roja îro em çi dibînin? Bi rastî ne çarçove qanûneke ye û ne gavekê hatiye avêtin. Lê tenê tiştekek girîng heye ku kesekê canê xwe ji dest nedaye. Ji her du aliyan kesekê canê xwe ji dest nedaye. Ev jî ya herî mû û ya herî girîng e biya me. Lê kemaseyeke mezin heye ku çarçove qanûn heye jî nehatiye amade kirin û gelo çarçove qanûn wekî me dosya xwe de pirsî wê derî aştî ve bike birêz me metevîn aktar. Aştı tişkin ekaye. Yani eroin bejin aştiyeki negatife beseri kes kesin akuş bir abi. İrade ki hatiye nişanlı ve Ali Kurt hatiye nişanlı. Ler Ali devleti irade ki usahi temsili da bejin ben ki deve mesele problem ki girinke. Nave proses yapmak kevnalı bilevnak. Hamu rayadar devleti hatta yurunavçıl etken Türkiye beter ordu. Evet. Bina bile etken kötüydü. Bejin ki prosesa açtığı o civaka demokratik demiş. Cev durumu anlatmışlar. De komisyona mecliste civak hatta bakırın ve de meclisine ve komisyonu duhastın bejin ve bejin ki komisyona
Beterkuna Türkiye ve demeye dem itiraz dekir. Nave guhart navki ne kadar. Serida gavat itiraz edene ki ev nav bicidi be. Herkesi bir şabidir. Raya geçişi be ki çek hat berdane çek na takın ev iş davi bu. Bak pevisi digafki ne kat ne be ya. Şimdi ben bizim sahoyat ki raya geçişi da khos ki usta jika bagotne be galiba. Ve deme hükmeci gava gran daveş. Ya gav kat na beş. Şimdi böyle ki serida bilezgini gerek ev zagon amade buna. Çut fazla hükümet Gotum pişe civina NATO'yu bidavi bu. Nahat lejnea giştiya kombiye biborun. Kabine Erdoğan kom kiriye. Devejin Rojava sereke ji ev zagona ku kabine de beni kaş kirin o ihtimal heye leser kavi çıt de cih bigre leser beni kaş ve hebe. Ama probleme giren ne? Probleme giren çe ne? Probleme giren ne? Nizanı çe çarşıva çiye. İro seri vezire dade kalıtı gibi o kese gobre bre rehsine eben vana jvanara demek ki derece çan saladan bejin ne karbon de memuriyete geçi bir gün yaşı mükemmel bir şartına ve namzet siyasete de cibi peşe öme bir gün ama kala çıtkı ve kala lehvatın kidiken kala çıklardan edin o kara entegrasyon etkin mana entegrasyon içe kesi ko hatta euro çek de siyudun ama entegre belki bir şekilde ka siyasetteki sivil karbonmuş şart merci uygart Ahmet Bey ki gover. Peki entegrasyon demokratik bir navt kıvı. Yani entegrasyon da benim ya. Entegrasyon demokratik yani demokratik beyanı zaten. Yani ertesi peyvedikin demokratik peyvedikin ama davi kala entegrasyon etkin. Debejin entegrasyon. Entegrasyon bu şey bu guartın ki şey bu. Bu şartun merci nu khalqul ve gore Ahmet Bey. Haya iro kesi sakiri ki go peşnume ki hatta iro hatiye diyar kır. Cihali siyasete Kürt ve yaji kesin olsa navi Kürt'da siyaset etken. Yaji okunasen Kürt. Tehro beri okunasen Kürt'dan levedere Ahmet'e konferans giderkız. Levedere peşnume kağıt nişanlar. Yani xozi bu gotna bu gotna. Eveyaji ame, vej da xoz ame. Hece em nizanı. Evçi derkev peşame. Yani sibe irod ben ki vekili seroki AKP o seroki parlamentoy Berdoğan'a öpücük ne? Beli. Berdoğan çünkü Rojava Vançı ev. Rojava Van'a go sebebi civina Vançı, mizara civina Vançı go ve peşnume sebebi peşnume xabatı bakın obdavi. İroin ben ki be heyata imralira. Bunun üstüne seroki meclisi bana ditin kiriye. İhtimal ki mezun seroki meclisi çarşıva juvan hati gotuni. Evet canım imrali ve beş. Hatta ne şimdi ne bejin? Ya problem sereke biya yani veşte problem sereke şma çarçove kanun natiye parvekirine navaru kavi natiye parvek. Entiştekene zane. Serve mesele beni. Dve yok eda. Seri da hükümet beşe rayadarın devleti. Ben ki Türkiye beter ürkür. Madık duet ki belki çek verin berdani. O peki xufas bike. Deser de beş atsak. Hatta ironik ver beş. Go bveya vel hafkir bel. Serve her du mesela. Ser her babeta go ser hat mesela kirin ve şaka ama servan ser yok beşin ama jek şey pek yok fasikir ve ilan fasikir Beli. gafet çekmeden ishale ki berde hatiya avetin hatiya avet yani bir şekilde sembolik ve irade hatiya nişanlar ve demek şey yaptı ki Ali devleti go kanuna çarşıva kanunu çiz beşinse bu ve prosese konu biçen avile etki deyip ki Jibu'yu göre amade kariye. Çi amade kariyete. Kesin ko çek verin. Bu karımın verin bir şekilde evlehi tevili cevakif. Bir şekilde evlehi. Yani verin gerle person doğan ve nebe, doz doğan ve nebe neyin ceza kirir, neyin hapis kirir. Deviye garanti bir kedi çarçove edilmez. Ve bir zagone ama göre garanti. Bu gotine ne yapıyor ya? Beli. Duvare emele binir. Duvare eme kaçı büyüsü ama çebe eme büyü havaya amade bki. Çe hazır ki de hakkı ve meselesine. Ve şahı gerek hamu nikaş emeser şu mu? Hamu nikaş emeser ve kanuna çarşıve buna. Çünkü eğer ser demiş, dim mesela, ser dibabeta, ser dibeşa, geguam danusanın ki dikinse, yek şey gafati avetin pek yok faskili adı diyeci endamı pek ki go bıçak bir dese ona. O bıçak ne gitme dese o. Go verin dahili nav civak ev. O junuva siyasete bakın. Siyasete sivil bakın. Karmı siyasete demokratik bir meşin.
گو وی خودی وی امکانه جبو اش پیوستی بشه به گوهرتنا زاگونه و دمیجی چی بو هم سیاست کرد اکوسی گفتن نوی کرد سیاست etkin حکومت وانجی گره انرژی خوشی خبات خوشی سر و مجاره top kırna lebere emiro kala iki tişene kat kala her tişne etkin ama kes kala ve çarşıya nak herkes bende ka peşnume çöre hükümet çok teşkil ama ser ve peşnume emeçsiz yapın hükümet etkin ma temuz درخم ایرو سزده مهیه هیچ خواهد کجی ایرو این سبزی بستر و کمارا جوین کی شفه هیات و هر ایمرالی وگره بله وسا خواهد که وی نزی هفته کی بگیره ام دیتین داویا تموزی کینگی و سر و نکاش کرد yani dibêjin li taslak dest hükümeti de heye neha taslak hatiye hazır Etkala kırıp fikri dibêjin dikkat taslak bi öcalan rej parve bikin. tam pere par vakit öcelam göz kabul nakmam beş bu bir şekilde kabul nakmam Bu demeye pevajayı bixitime yani Tişkin jive kala dirêjtir tişkin bibe ev. mesele jibu bir mesele go eftisi go yapacağım ki arma satiye kırın go bir kişinin encam eki nu kesi go veyad khwazın der hakkı ve de xabata gibi maşallah go ve xabata gavat ne meşin tabii ki ezebi sekin ciye xuda bir sekin ka hükümet rayadar hükümete çıkaf davacın siz bejin elben davayım yaji kesene ka ve demeyi çimani karşılığında mesele am servi çima şuru vetkin roja bey çimam servi paylaşayım Rojaya giringeç bu. eğer gotnama perana kese raya geçti de ولا هم رادار حكومتي هم رادار نونري باكيجي اگر گفتم خودی پرنی نسه هم برای سر خودشی دویدم çünkü tişeki ve şartı demeşe yani tişeki sibe bu hayatım hamiyet silke der doğru me kesime nasıl me merove me kesime dikkatli hada tırın bir hayne suçlarken ma hamiyada her malbatı kurda alakadar ne gibi mesela Bele. begman alakadar ki cevaka kurt hamiye alakadar تشيك أوقع على قدر كي حبقى بالبات على قدر بك دوي مسألة ده جرك جواك شيء خدي قوتم به بله ياجي نونرة به ياجي كي بسبورة به دبي واردة أو كاس خدي قوتم بن قوتنا ماجي ولا قدر كده برزر فترونی که جکیج لسر وی مجاری تایبیتش برای سالی که در باس بود سر چک شوتاندن پکی که سالی که قدیا که جکیج داخوی نکیدا که جکی بیجه تشتی که سر پکی سر ملی پکی کریه چک شوتاندیه ایجا دور حکومتیه امر بنده کو گاو باوجه سالی که هیجی گاوه که نهات یاویتن ویتش دی بیجه اروها دی بیجه ام پیواجی بداوی ناکن لی دوی لیو تفکرک جالی حکومت جی هبه و دوی دم دست اف پیک بی اف داخویانه که جکی کوهات و انشاءات نرخینن و هر وی نخواهش کن د برنامه خود ام تینن روژه وی ام بیجی پیشنمه هات چه دناو دیه و چه وقتی وره کی چه گو درباره پیشنمه ده احتمال کدناوی هفته بی پارلمنتوی اف داخویانه که جکی و چه شروع وکردن با ودید بله امجی دست پیک ده به صدام سالوگرا هم قرکرنا گلیه زیلان و همجی سویقاسا کل هم بری دکتر قاسم لو پیکاتیه هم شرمزار دکن و هم دکسیت دکتر قاسم لو و همو کسین که د قرکرنا گلیه زیلان دا جیانا خواهش دستان هم همیا بیرتینم رئیسداری براستی دما که وی پیواجوی دست پیکر اگر که یکی جمع بپرسیا یا جمع جه بپرسیا ما بگو تا گلوی ویا چقدر بدومه پشتی چقدر دمی و اف مسئله هنه کی زلال ببه که بگو تا پشتی ساله کی ما کسی باور نکره بله yani salek derbas biye em hinji civak dipırsa siyasetmedar jev dipırsın eml ve stüdyo jev dipırsın hinji keseki bizelali nizane ve bere ve pevajoy kudabe çima yani tamam dest bekirin baş helwesta devlet bahçeli u gotnevi brabrez canavar meclise bağ ve ev destpekek baş her çıkas caran Brez Erdoğan usa beden mayaji gelek caran le caran ji xadil pevajoy derketiye ev ji mınov kare bawa ki ereni binirxine çekdanin fesekirna partiye vekşandına hemu embejin çekdarın PKK kşandına derve sinor Türkiye
Evana hemû aliyê ereniyên Belê. vê pêvajoyê ne. Gava ku vana pêk hatin, êdî bala civakê, bala gel û çavê gel êdî zıvırî ser rayedarên devletê hikûmetê. Gelo wê kengê, van, gavên, zagonî bên avêtin. Îro jî dîsa mijara me ew e ku bi caran em bêjin heta niha ji aliyê siyasetmedaran ve şîrovekaran ve hatiye nirxandin, hatiye şîrovekirin. Yani tiştê ku pirsa we yani ku kecekê jî daxuyanî da got heta niha hemû tiştê ku ketiye ser milê me kiriye. Belê. Lê belê ji aliyê devletê ve ji bilî avakirina komisyonê tiştek nehatiye kirin. Lê avakirina komisyonê û xebatên komisyonê kirine, komisyona ku bi hemû beşên civakê re hevdîtin kir, ji xwe ji aliyê civakê ve pêwîstî û pêdiviyên vê pêvajoyê ji komisyonê re hat gotin. Ewana hemû girtek hatin girtin, not hatin girtin. Belê. û vana pêwîst e ku rengê xwe dabin wê rapora komisyonê amade kiriye. Eger ku Ji xwe ji aliyê hikûmetê ve heta niha yani piştê vegerin salîk heta niha tenê komisyon hatiye hava kirin li parlamentê. belê Ji belê bilî tu gav ji xwe û tiştekê jî hatiye kirin. tiştê ku niha di serê gel û civakê de pirsan çê dike ev e nezelaliye, nezelaliyek heye, şêlobûnek heye û heta niha pêwîst e ev zelalî bahata kirin. Gel di nava gel de xebat bahata kirin. Niha ev xebat ev pêvajoya aştiyê li gorî dil û daxwaza kê çêdibe? A gel û civakê çêdibe. Yani civakê saziyên sivîl û hemû kes û aliyên kulvî welatî dijîn hema bêje bi hemû aliyan ev hevdîtin hatine kirin. Belê. Lê pêwîstiyê van hevdîtina û daxwazên ku hatine kirin em bêjin di raporê da ku ciyê xwe negirtibin û ya jî ku girtibin heta niha ti zelaliyek tune ve êdî şik û gumanek mezin di nava civakê de çêbiye. Binêrin gava ku nû dest pê kir, ev vê pêvajoyê nû dest pê kir, ji aliyê tevgera Kurd ve ji aliyê civaka Kurd ve baweriya wana bi vê pêvajoyê ji sedî şêst bû. Belê. Piştî ku hinek pêş de çû, piştî 27 Sibatê bû ji sedî heştê. Lê îro gava ku ji civakê tê pirsîn ji ber vê xemsariya dewletê û nezelaliyê ku nezelaliyekî mezin heye ji ber viya ev em bêjin rêjeya baweriyê û ewlahiya anîna ew bi vê pêvajoyê ji aliyê civaka Kurd ve dakete dîsa sedî 65 û ji aliyê devletê ve jî derketibû ji sedî heftê و hatiye بس sedî civakê çil. kir em ji tacirê xanî jî bipirsin ji ber ku ew ji li Enqereyê niha Belê. ka ew ji rûya aliyê çawa dinere. Tacirê xan ji Enqerê ev mijar çawa tê dîtin? Ev pêvajo me goya destpêkiriye di aliyê her du aliyê di navbera her du aliyan de berdewam dike li bendê pêşnûmeyekê bê amade kirin. Di nav pêşnûmê de wê çi hebe çi tune be hêj nayê zanîn. Lê hin nîqaş û nêrîn li ser heye gelek kes gelek tişta dibêje. Biya we di vê pêşnûmê de wê çi cih bigire û ji Enqerê ve mesela li mijarê vê mijarê û binerin û dikarin çi peyama bidin ji Enqerê? Dîsa serçava ji herkesî re silav dikim. Vêga Enqere û lûrê çawa dibînin Enqera jî wîsayê ez bibêjim. Çünkü zelalî tune vêga rastî got hevalî me qaskedina. Va nêzîkî salek û nîvê zêdetir komisyon, diplomasî, Dem Parti, MHP, Erdoğan, AK Parti tev diçin ew dikin bi havre ser vê meselê xeber didin ama destê me de hêjî tiştek tune. Tiştekî jî nedanê destê kesekê. Hatta vê wextî yani dibêjin tamam süreç vêga ciyê ev çerçeva yasayê ew bikin, çizmiş bikin, ev süreceka zahmet e, rast e, aşama haye ew jî rast e. Ama tiştê ku karibin bikin jî nakin.
Yani çi ez bêjim tiştek ku karbin bikin. Mesela bajarê hemû çûk Batman, Diyarbakır, Mardin, Van, ev hemû çûk bajar li ser waneka qayyum heye karin vêgava qayyûmara kin û harine ser bajarê xwe ew bikin. Ev en azından xelk çi bêjin va tiştek xiste destê me. Ev jî tune. Ne ev heye ne tiştekî naheye û cezaevî de sav zêde insan hene siyasî ew hene dûr de nava cezaeviya de kesek dernaxin yani ser gotinê her tiştî dibêjin emî vê bikin ew ke pêvajo ê hare em ê vênakê azadî bikin û xelkê Kurman jî Tirk jî tev ji vê meselê batilîn. Herkes ser vê meselê dixwaze xilas bibe û tiştek çê bikin texne nava ortayê. Lakin ev tişt wisa çê nabe Gülistan Xan. Çima wisa çê nabe? Gerek parlamento zû acele tiştekî bide destê bir milletî. Yani sadece xeberdan heye icraat tune. Ji bo vênakê vêga qaskedina hevalekî me got ew ke sedu heştî vêga hate sedu pêncî sedu çila. Wextê ev süreç dest pê kir, pêvajo dest pê kir, me ji xelkê pirsî, ji xelkê Tirkiye ji hemû çika pirsî. Yani me got hûn çawa dibînin çi dixwazin herkes ji sedî heştî gotin em dixwazin ev mesele xilas bibe û nava me de ev şer jî xilas bibe. Em ser masakê rûnên em naxwazin careka dina dekeve navbera me. Fakat tiştekî wisa ku dirêj kirin zêde diçe Baxçelî çi dibêje weka Baxçelî kesek hereket nake. Baxçelî gote bira ew bike çar dörtlük sıralamış kir. İnşallah kurmancıya milfam tıkır eskim öktüm haber dedim inşallah milfam tıkır. Baxçelî go Demirtaş biraz hapse derkeve ahim kararı biraz çebibe em piştene derneket. Got Ahmetler braharna görevi ve Ahmet kine Ahmet Türk bu Ahmet Türk got bu Ahmet Özer got Esenyurt eri ev ne çüne ser görevi goj bu Öcalan Umut Hakkı yani ev ki dibêje eri Baxçelî ne destê xwe gövdeyê xwe xistiye bin bir işi dibêje bira ev mesele çebibe ev ki alê hükümeti Erdoğan temkinli diçin yani nabêjin em vî mesele ew nakin çê nakin ji bo çi temkinli diçin yani ji bo çi navberê de gotinan dike biryaran digre destekine difikire piştre gav davêje biya we çima hikûmet wisa hêdî tevgere Gülistan Xanê tiştekî ji were bêjim vêga me ew kekê me swalekê ji xelkê Tirkiye pirsî me gote hûn vê sürecê çawa dibînin me got suala me ev bû ji were bêjim ev destek kî jan partî li Tirkiye destek dide vê sürecê ji me re çi gotin zêde gotin Dem û MHP yek û AKP AK Parti ne gotin sav zêde derketin çima çawa ku Erdoğan hükümet temkinli ew dike waneka vê siyasetê zêde zan çim vê neqle çi tê bîra me dibêje sibê tiştekî naderkeve acaba belki güvenlik politikası dîsa texne devreye. Hûn çima gavek navêjin yani gavek pêşî davêjin sê gav paşî davêjin. Ji bo wênakê vêga umuda xelkê kesek ew nake dibêjin herê dîsa hatine bahev, dîsa xeberdan, dîsa gotin em ê tiştekî çê bikin, dîsa gotin em ê avê bikin, em ê dîsa di komisyonê de yasa derxin ama hêja tiştek sadece ser xeberdanê heye. Li icraat henüz tune çima çünkü Erdoğan, hükümete Erdoğan jî siyaseteka temkinli diçe. Em evke güven tinevek. Bu bir samimiyet hebe. Xecîre Xan niha kabîne civiyayê me got di serê bernamê de kabîneya Erdoğan kabîne civan diye serokkomarî serkeşiya wî dike û li bendê ev mijara çarçove zagon bê rojevê di kabîneyê de ev jî bê axaftin û hinek biryar îhtimalê ku divê kabînê de bêgirtin win li bendê ne ku peyameke ji vê kabînê derbikeve Erdoğan tişteke bibêje piştî ku civîna kabîneyê bi dawî bû di derbarê zagonê de
Yani bir zamanı da gerekeci vega tişteki derxin, tişteki denine ber halkı xwe. Em kurmançı u ale Türkçi tev vega levya tişteki ku bejin, ku ne bejin şi baweriya ve işi zedenema. Yani halk bawer tkırt, gotun eri ev iş içe bibe baweriya meheye. Le ku ve naklejij ve kabune toplantısı disa tiştek nexne deste halket parlamento deji tiştek derneke ve باور که اف سوریچ ایجابی نقلی باوریا کسی که جیره نامینه و dem parti jid birde çeki sorumluluğu. Yani dem parti jid sadece mesele liser Öcalan haberde. Eri beli Öcalan aktöreki mazın edbirde. Mesele tenin ne Öcalan'e? Yani dem parti gereke basa kayyumak ke dem parti gereke juaneka zore bike beje unçma eknakin yani dem parti şi biçeki denge xwe sav gür nabeje. Yani ev temsiliyeta vega viri dem parti bu çü halevenake ekudike diçe imralli mektubetine u tebe mektubej hükümet redbeje ev hükümette ne bahev MHP'de ama ev süreç usa çenabe dem parti gerek ev çeki bastıysa hükümete jipke beje ev mesele usana çe çiye hisabe ve çiye ev kavve çiye çıba un hafka soru işareti sere halke de dehele baveriyam ev ku جوان جی پرسنکا و رساله مجاری چه دفکرین و جی بمران جخو دم بگرن نرنی وجی بگرن برزاک تاتاجرا خان دبیجه دم پارتی هنک لوازه دوی پیواژوی ده مثلا پیواژ سالی که دکن لیبریا ویجه 27 سبات جوی روز حتی روی هیه دبی تفکر دم پارتی پچک لوازه دوی پیواژوی ده اونجا بفکری دبینیان تو سنابش بدون dem parti teşek nakin. Yani serve mecari, serve roja ve teşek nakin abicim. Taneye mesela kayyumani ne? Tişine kaç bir. Ne tişkine kaç bejim. Ev komara Türkiye gavatiya bakırın ser denir khatiya bakır. Lugorma. Yekce ideoloji ka fermiye, koyuyor Kemalizm ya teşekil. Bu garajı ev ideoloji ka ve fermiye. Çe ev ideoloji? Tabi yek zamanı, yek devleti, yek al, bir habiti ifade edilir. Edüdiyacı zagone. Hukuk ne yapayım? Zagon, kanun. Kanun jera pırpeviste. Medseri de ejicara kitin iro sezdir tirmeye Temmuz ya iro ko hem salvagara katır kirna Doktor Kasım ve o hemci jenosida geliye zilan hatiye. Çüye pişti geliye zilan devlet çıkıyor. Hazar neslu sida avukatiyan pekatiye. Salek şunda. Biz de tirmeye Hazar neslu siviyeki da numara kanun cedbejim. Hazar haşırı penci numara kanun. Ev kanun çut beşi zani. Demek ki dehrama isyan eda. Yani agri bu deru dorabi. Vedre. Kese go bifeyle xo, bikriyare xo suceki kirbe. Ev feyle wan suç nan hasbandan. Jareki da ev suce wan jole ratke. Kid beraber. Xazi asker, xazi zabit, xazi bekineka, xazi kese bana tevgar yabe. Yani tekrati bandan ve hammiya jarek ratke. Yek zagon gideratke. Lezgini. Evet. Hafıza gibi bir havi heye. Ne gol? Kardır yani. Gava bu kadar. Roki da zagona gibi adet. Kriyaj berko. Ha, Belingad. Diroka da heye. Hafıza gibi sayı. Lebele deve mesele da. Ev niyetine. Beni gelek kurt yürüd ben ki devlet bahçeli veya kırnakır. Beguman devlet bahçeli şebeki xavnaki dite xavna xuda diğer hata gotne got was przirmel kurda kriye ve mafya ben pe kriye ve hakil wan kriye sibe sere sibe rabe da xuyane ki bide le borin axfaz bejame nakil kurda kriye mafya kurda men amlasi tiş ki satın ebrasi Tabii. Bahçeli elbet jibo bercemendiye devlete jibo bercemendiye millete xo çi icabet ki ve evt ki yani ne xerxwaze ki me ona xavna ki bir habiti beguman jiber ve ki ama kese ki gelek makbul o kere ki mukaddes bir habi ben asanak yani vi gafi gerabmine yani kese ki got per müzakere ki rast danu senda ki rast her gafi godabe je tuzam ki peşi evkede peşi xo berjemendiye devleti o milleti xo peşi Jiboy berdayım. Biz zagon diye musabbe biyawe bir zagon. Zagon bir habi Berjewende devlete bigri peşi xo bi amade kirin. peşi xo
ده hafta beri ya 3 hafta beri Serokê Meclîsê Numan Kurtulmuş got ki ez barim evkê de veya anî bû rojevê dîsa di program kî me da duê de jî gotu got ki xala di 121 em ê xal pê bikin. Kanuna cezayê xala di 121 kala poşmaniyê dike. Yani navê wê xalê شو قالك نقاشان جب خوراني evka bi tesîr poşmaniya bi tesîr evka poşmaniya bi bandor biyavî biyavî tê navkir navkî salê tê ev 2009 da di xaborê hatû rojevê duê demê de durum me got ki hûn nikarin vê em meşîn ser dosyayê jî got zêdî viya zakonê da maddekî nîşanên bide ser çava maddekî ku em nîşanî bidin tune bû ji ber wê jî wê demê ji me siyaseta me ra gotû ki ji hikûmetê re bêjin pêwîstiya me bi zagonê heye yani zagonkî taybet gotine bi vê meselê de kesê got çek berdin û werin di poşmanî bidî pêşiya wan belki hep bir aktar diviz zagon belki ev xalaq Xwedê poşman cih bike, negre xwedê u bike. behsa vegera girlerin bikin ku vegera xwedê bike. ney ceza kirin Binê, ney binê. darzandın Binê, belki hep binê, bir zagon binê, belki binê. onu kay nizan Sen navê şexsê we dikarim bêjim jî biraz rifat ronji bêjim roja pêşî de gav hatiye rojevê em bêjin 27 Sibatê hetayî ro çi gavatî me gotiyem gotiye ti şêk tenê dixwazim ji bo kesê ku çek destê wan de çeke o datînin bi şeklekî evlehî Veger. û karbin veger vê tenê dixwazim wekî neka tu çi bêjî bêvatê pêşî bira wê bicî bibe got ji bo çi çek berdane got êdî devlet jî nebêje Kürt çek destê wan de kesê çek destê wan de bar naxim çêkine wê çay ji nûva em bigin xwedî rêxistin ji nûva em ê tekoşîkî nêka ji bo Evet. zimanê xwe ji bo mafê xwe netewî wekî neka me bimeşîne wê tişekî neka ji bu nûva vî armancı kesê kar eri ha mesele ji bo wê dixwazim serî de vêya Xo armanj ev bune yani çekberdan guhertina paradigmayek bu bir şekilde hatê binavkirin Kurt çekberda sembolik çekê xwe şewitandin got êdî rê û rêbazek nû em didin pêşiya xwe wî bir şekilde dinixînin û her wiha di navê hefteya de û di nava du hefteyan de ku dibêjin guhertinên cuda û girîng wê pêk bê biya wê çi bibe Yani niha birêz aktar jî destnîşan kir bi rastî ji ev zagona ku niha tê qal kirin û yani ihtimalek mezin hişmendiya devletê aqilê devletê wisa pêş dibîne û wisa difekire ev qanûn ji xwe heye yani qanûna poşmaniyê ji berê ve dibêje kesê ku çekê xwe deyne û were tevlê em bêjin jiyana sivîl bibe ve bawakî bi bandor ji vê ew ê îstîfade bike. ji xwe qanûn heye çima qanûnek di derxînin eger güzel. wisa be Em dizanin yani salê berê bi dehan salan berê bi helîkopteran bi gelek belkî bi deh hezaran belavok hatin belavkirin ji bo neva qanûna. Werin teslîm bibin û hinek tiştê din jî digotin. Lê belê mesele ne ev e. Mesele gava ku her devê rayedarên devletê ve dibe qala ewlehiyê dikin, qala çekdanînê dikin, qala em bêjin poşmaniyê dikin. Eger ku poşmanî be yani encamê da dawiya em bata ser poşmaniyê ji xwe bi 10 salan e ev heye û eger ku ji bo van maf û azadiyan bi biryadarî têkoşînekî yani niyet û armac û meqsed têkoşînekî biryardar nebiya ji xwe bata teslîm be. Ji bo navî îro pêvajoyek heye. Ew ku dikeve ser milê dewletê pêdivî pêwistiya vê pêvajoyê bicîbîne. Ev çi ye? Gava dinê me qala entegrasyonê kir. Ev ya jî ez bêjim entegrasyon gava ku em entegrasyona demokratîk dibêjin her ger her netewê her nasname bi hemû maf û azadiyê xwe dikaribe di qanûna da cî bigire û wekî welatiyekî Tirk heta niha çawa ji van qanûnan zagonan îstîfade dike wekî welatiyek pêwîst e hemû gel di serî de gelê Kurd hemû gel û neteweyên vê welatê jî dikaribin wisa bawekî wekhev îstîfade bikin. Îjar entegrasyona din ji xwe entegrasyona din niha Kurd enviya jî bêjin yani bi zelalî bêjin Kurd ji xwe bi înkarê hatine entegre kirin. Gotina xwe ji nekir biz rifat em biçin an xêrî ji bo ku wextê me hindik maye em biz tajîra xan jî bafê xaftinê bidin wî
تاجره خام مگوی خالا پشمانی خالا ویت شده کنده وید پیشنمه ده برز نمان کرتومش دگو بس خالا پیش قانونا پشمانی کرده همان ده بدا خفتنا خوده نمان کرتومش احتمال هی کو افزاگون ده جیب بگره جبر کو گل عادیه دم پارتی و رخنه دکل هم بر ویدرد که وید به اگر ویت تشتیه به پیواجر ریکو پیکو نمیشه بیاوا و چه دنوا و پیشنمه ده جیب بگره یعنی اف خالا پشمانی احتمال هی کو تده هبه باس dikin Gülistan Xan basa ve ew ketkin ku ve ew ke yasayê derxin lê temûjik çi xeber din heta vê gava nêzîkî salek û nîv di sala çêbû ev mesele ne nûye heta vê ga ev xeberdan tev çi bêjin vê ga çi bêjin ji meriv re yani ji xelkê kurmanca re yê Tirkî re hûn ji derva sêr dikin çi bêjin heta tiştekî nexne destê xelkê kesek baweriya waneka ji piştî vê sihetê sab nema kêm biye bawerî heye xelk dixwaze herkes dixwaze ev mesele ew ku bê tiştek çê bibe înşallah numan kurtulmuş heqeten tiştê ku gotiye çê bike lê ez tiştê ku dibêjim ev e bawerî nemaye ji ser vê meselê dibêjin erê dibêjin neme çêkin nabêjin em ew nakin her gav numan kurtulmuş jî dibêje Erdogan jî dibêje Bahçeli jî dibêje tev xeber didin tev ser ji bo vê pêjavû dibêjin em ê xilas bikin azadî bikin lê mesele ne ev e mesele gav nabêjin yani tiştekî naxne destê kesekî Ayşegül Doğan Dem Partî got nava vê mehê de gerek tiştekî çê bikin em lê ya vê tiştîne yasayê em wextê wî nakin nizanin ama nava vê mehê de em ew ke beklentiya me heye ka em jî tev vê gam seyr dikin çiçê bikin tiştekî bikin yan nekin yani li ser gotinê ave nabe tiştek Gülistan Xan yani herkes gotinê dibêje gerek tiştekî texne nava vî xelkî bêjin ev va me vê gavê avêt va me vînakê me got bû me çêkir yan jî tiştê devlet aklî em dibêjin belê ew süreç zahmet e êku ketine suç işlemiş kin êku silah xiste destê xwe êku ew nekirine êku örgütê de çine aşama erê ewkê waneka hene ev devlet aklî wî mesele çê bike ancak xelk vê pirse Gülistan Xan dibe tamam em vênakê qebûl dikin devlet bir mesele belki giran hare ev mesele zahmet e pekî dibêjin madem ki mesele kare çêke çima çênakin bira gavekê bavêjin bira tiştekî bikin ku em baweriya me ji vê meselê çê bibe Ahmet Türk nava vê meselê de ew ke elçî ye nava vê meselê de lê Ahmet Türk nel sergöreva xwe li Mardinê de qayim heye yani Mayîsê de beriya vê ga din mehberê dîsa sürece Ahmet Türk dirêj kirin qayim gotin bira bimîne li ser vênakê ez dibêjim bawerî nadı her du aliyan Erê rastî ev ve Gülistan Xan yani ku vê tiştê dikin vê aliyekê ve ser sifrayekê hûn rûniştine hûn xeber didin hûn dibêjin xew biratî ji vir hade em ê ser biratî harin em ê şerê xwe xilas bikin em ê bi hawra rêyekê harin gav nabêjin gerek ser vênakê samîmiyet hebe yani tiştê ne sav zêde dixwaze xelk dibêjin em tiştekî bibînin tiştekî texne destê me ji aliyekî ve dibêjî em sulhê dixwazin em ew dixwazin ev şerxilas bi dixwazin aliyekî dina jî qayma dabêjî ser aliyeka tiştê ku karê bikî jî nakê ser vênakê jî ew temkînlî ye yani gerek hikûmet yan diva mehade tiştekî bike yan jî zêde güvenlî dîsa Saat xoş zor spas şirvekarê siyasî tacirê Bektaş ji Anqerê bi me re zor spas ji bo nirxandinê we serçave sor belê wekî ku bername xwe şîrove kir bi mêvanê xwe re temaşevanên hêja bername berdewam dike bi nîqaşên gure me bidomînin ji ber ku rojeva me gure em behsa pêşnûmeyê dikin hem beşa yekêm de û beşa duyem de jî em behsa pêşnûmeyê bikin ku li bendê bê rojeva parlamentoyê gotin îro gotin sibê gotin piştê civîna NATOyê bê civîna NATOyê bi dawî bû tirme hat
مجلس پارلمانتو نهات کردن پشک درج بو وقتا ویجی دبیشن درا وی هفته دا انکو هفته به پارلمانتوی اف پیشنوبه دناو دا چی جیب بگره نه افتنی خاش کرن و روجا وک گره لهمبری سیاست کرد اما جی به بیوان خو بشر و بکن دبش دیام دیشی بیوانک مدیجی به به همان دم بده لسروی مجاره امر راوستن نه نابرک می کرد هيا بش نابرک کرد ام جاردن بورب